یەکیتیا ڕەوشنبیران ئاکانتۆنا من بجێ بە پانێلەکە میراسا چاندی یا باژارا من بجێ پێناسە کرد و ڕێبازên parastina wê jî şîrovekirin. Bi dehan endamên Rêveberiya Sivîl a Demokratîka Kantona Min Bicê, partiyên siyasî û Yekîtiya Rewşenbîran a Min Bicê li nivîsgeha Mihemed Xizêl a Bajêr beşdarî panelê bûn. Di panelê de hevserokê Yekîtiya Rewşenbîran a Min Bicê Ehmed El-Yusuf axivî û diyar kir ku parastina keltûrê girêdana mirovan ya bi civak û nasnameya wan ya niştîmanî ve xurtir dike. Herwiha hate gotin ku armanca semînerê xurtkirina girêdana çandî û pêşxistina giringiya parastina nasnameya niştîmanî ye. Panêl bi nîqaşên beşdaran bidawî bû. الندوة كانت حول التراث الثقافي لمدينة منبج. مجارا پانیلا me awayê parastina mîrasa çandî ya bajarê Minbicê bû. Minbic ji bajarên herî kevin ên Sûriyeyê ku dîroka damezrandina wê vediyere 2000 sal beriya zayînê. Armanca vê semînerê xurtkirina girêdana çandî û pêşxistina giringiya parastina nasnameya niştimanî ye. Ji ber ku ne ji girêdana me ya bi dîrok û adetên me bûya, dê dema me ya niha jî tune nebûya. ونصدها ونبعدها عنا بتماسكنا وارتباطنا. منتصف القرن الثالث الميلادي